Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Diyarkî dî jî di bernama Qurçika Tenduristiyê de ez li hember we me ez dibêxêrijim. Bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî, bi aşîtî, bi silametî bimênin, bi tenduristî bimênin înşellah. Guhdarên hêja. Ez ê î di tişta ji we re bibêjim. Yek. Hinek însan vê dibêjin. Yaw dibê tim xewa min tê. Ez şist im. Naxwazim rabim. Destê min lingê min narabin. Tim û tim, tim û tim xewa min tê. Dihînijim. Laşê min şist a. Yanî gelek însan vê gazincê ji xwe dikin. Yanî ev nexweşî bi gelek însanan re heye. Şist in, hema dixwazin ku xwe gêr bikin. Dixwazin tim û tim pal bidin. Yanî heta bi çûna way tuwaletê jî bi wa zehmet e. Wilo giranî ke ku re tavê ji ser wan a. Û wilo bêhal in, bêhal in, ji dinyayê sar in, ji jiyanê sar in. Ka ji bo vana çi pêwîst e? Ji bo van însana çi pêwîst e? Ji bo ew jî xweşik weke însana Rabin, herin, werin û zindî bin û karibin li ser piya bisekinin, karibin kar bikin, zanê zindî bibin. Çi pêwîst e? Bi giranî jî ev halê, ev rewşa hana li ser hinek jina heye. Li ser mêra jî heye da li ser jina hîn pirtir heye. Li ser jina hîn pirtir heye. Wilo şist in. Hêviyê wa bi dinyayê re tune ne. Nexweşîke wilo jî kê heye. Ji bo vê çareserî çi ya? Ji bo vê jî ev e. Ema ji bîra nekin yanî vê rewşê ji her kesî re jî bibêjin. Hineke wilo bin ka bera çi bikin. Çareseriya wê ev e. Wextê hûn ê kevine banyo hûn bi aveke çawa xwe dişon. Aveke çiqa germ li gorî wicûda wa aveke wilo bikine nav teşteke mezin. Sê çar fincan sirka sêva bavêjî nav wê avê û li wê avê tev bidin, di nav wê avê de rûnin. Nav wê avê de rûnin û wê avê li serê xwe bikin. Wê avê li serê xwe bikin, xwe pê bişon. Xwe pê bişon û avê bi ser de li xwe nekin. Zaten ava sirkê însan gelekî paqij jî dike yanî zanî. Hûn ê bibînin ga î wînî zindî bûna, êdî nema xewa we tê, êdî hûn jî dixwazin bilivin, hûn dixwazin herin û werin û rabin û rûnin, êdî hûn ê mêzin gawa hûn jî weka her kesî direvin, hûn dibezin, hûn ê mêzinin ga ew rewşa we yî wilo giran Ew xewa li ser we xewa bêoxurîtî û nemeyzênin gaî ser we çûye û nemeyzên gaî ew reş ew rewş ser we çûye. Bes vêna dubare bikin. Mezê tişt bi carkê di dua çênabî. Vê jî dubare bikin. Heta kengî hûn ê dubare bikin? Heta hûn xwe weka Silhedînê Eyûbî bibîne. Yanî wilo zindî, wilo pêlewan û jêhatî we xwe dît, hingî heta hingî dubare bikin. Tişt bi carkê re çênabî. Belê. Ew jî halekî xerab a li ser. Merovan. Ew çû. Ma çi yeke dî ma. Ew çi ye ev e. Însan hena gelek caran li ser vêna tiştine dî jî gotin ema îro ev jî li ber min ket. Ji bîr kirin, bêhişîtî, bêhişîtî bi tirkî dibe unutkanlık, unutkanlık. Ji bo bêhişîtiyê, ji bo jibîrkirinê çi pêwîst e? Yanî mîsal ez ê bêjim, tizbaha te destê te de tu li tizbaha xwe digerî. Ber çavkê te di destê te ya li ber çavê te ya tu li ber çavkê xwe digerî. Ev jî bi giranî çi tê ev nexweşî ya jibîrkirinê? Sedemê wê gelek in ema bi giranî ji vexwarina qola tê. Ji vexwarina qola tê. Qola 37 nexweşiya însan çêdikî, Alzmayra, Parkîsona, felca, şekira, kevratkî, kezebê, gurçikê wesaîra. Yek ji wan nexweşiyê qola ku însan çêdikî jî hişê însan dibî. Yanî hiş kêm dikî. Dê hêlî însan xwe ji bîra bikî. Yanî wilo dîna însan xwarinê dixwin, kevçiyê wa li ber wa ji devê xwe derdixin, deyne ber xwe li kevçiyê xwe digerin. Ev bi giranî ji qola çêdibî, ya dîtira ne jî ê ku zêde meraqa wî ser tiştekî hebî, yanî halo zê bêjim evîndarîtî, ê evîndariya wî hebî, ew evîndarîtî yanî eşq jî hebikî hiş kêm dikî û qehra zêde, qehra zêde însan ser tiştekî bikeribî, biqeherî dûr de jî hişê wî diçî ji bîrkirin pê re peyde dibî. Vêca ji bonî vêna çi pêwîst e? Ji bonî hafîzeka zindî, ji bonî hişekî temam. Gerçî do ma bernamekek di heqê wê de zêde jî me çêkir. Ew tiştê doh me got hişê însan 20 qat zêde dikî. Feqet ev tiştkî belkî tiştekî biha bî, belkî her kes nikaribî wî tiştî bikerî ya xurt bixwazî. Bes ev tiştê ez ê niha bibêjim tiştekî gelekî sehl e, basît e. Bes ev jî dewama wê lazim e. Hûn ê çi bikin ji bo nîxatirê hafîza we zindî bî? Texîn. Texîn û dimsê hûn ê tevlî hevdû bikin û hûn ê bixwin. Çilo hûn ê bixwin? Bi taştê re bixwin. Mala we Xwedê ava kir. Zanî. Zaten di dimsê de hewqa tişt hene ne bernama me ya. Çîngo heya, wîtamîna hasinî heya, wîtamîna ba 12 heya, xwînê zêde dikî, xwînê çêdikî, xwînê paqij dikî û tehîn jî wilo ya dua di dinyayê de ez vê ji we re bêjim ji bo nimîdê ti dost bi qasî tehînê tune ye. Ji mîdê re dostekî, hevalekî weke tehînê tune ye. Nabeyna tehînê û mîdê gelekî baş e, gelekî, gelekî ji hev hez dikin. Mîdê jî kê rehet dikî, wextê wa dims û tehîn tevlî hevdû kir, a yeke dî jî heye şekir jî diedilênî. Şekir jî ditehî, şekir jî diedilênî. Yanî hûn karibin hebikî wextê tehîn û dims tevlî hev bî xweş e. Bes wextê ne tevlî hev bî Hindikî hebikî wilo tema wê na belkî tehîn tema wê wilo ew a tamsar a bes hûn karibin carê wilo piştî xwarinê wilo kevçekî di dua bixwin ji bonî hafîzê ji. bo eqlê we gelekî baş e. Lewra di tehînê de omega sisê, omega şeş tê de heye. Ji xeynî wê jî kê asîtê rûn jî tê de hene. Ji ber vê hawê mîjî dişixulênî. Destekê didî mîjî. Belê. Bi xêra va dohnê asîtê ku di tehînê de ya xwejibîrkirin diçî hafîza însan zindî dibî. Hafîza însan zindî dibî. Yaw her sibeh ku we taştê xwe bera sifra we de tehîn û dims hebî. Tehîn û dims zanê feydê wana têrê nakin. Yanî ez bibêjim bibêjim dem têrê nakiye. Ji ber wê hawê bê tehîn û bê dims nemînin. Bê tehîn û bê dims nemînin. Belê. Dims kezebê jî paqij dikî. Dims kezebê jî paqij dikî, roviya jî dişixulênî. Bi cewextê her du tevlî hevdû bûn, hevdû hevdû her du tevlî hevdû bûn, ew ê însan ji wicûda însan ku bi zimanê tibê dibêjin toksîn yanî wicûda însan ji gemar e, ji mîkropa jî pak dikî. Ev wilo taybetîka ew ê jî heye. Dims û tehînê jî kê heye ji bîra nekin. Hela zarokê we ku şagirt in, zarokê we ku dixwînin dims û tehînê ji wa kêm nekin. Dims û tehînê ji zarokê xwe şagirt kêm nekin. Kêm nekin. Heta zarokê gelekî piçûk jî kê, wextê hûn dims û tehînê bidine wana, hem hafîza wan zêde dikî, hem yanî hişê wana, eqlê wana diedilênî, ji xeynî wê jî hestûyê wan jî kê qewîn dikî. Dims û tehîn. Wela min zanîbana li sazê xistana ez ê li ser dims û tehînê wilo ez ê wilo straneke mezin bibêjim ta dims û tehîn weke ku herdu bibin yek weke ku Leyla Mecnûn bigihine hev a eynen dibî tiştekî wilo a di heydê tembiha min li we bî. Bê dims û tehîn nemîne. Ber di mala we de dims û tehîn hebî, sibaha jî li ser sifra we taştê bere dims û tehîn hebî, welew kî tiştekî hindik jî bî bixwe. Bixwe. Mezê ku hûn malê xwe nexwin wê hinedî wê wê hinedî xwe. Hinedî xwe. Gotin ke binûsîna heya. Ez ê ji we re bêjim. Dibê bera xwarina wa ne derman bî. Ne derman bî. Derman ber ne xwarina we bin. Ber xwarina we derman bî. Li me biborin ez diedilênim. Dibê ber xwarina we ne derman bin. Ber derman ne xwarina we bî. Xwarina we bera dermanê we bî. Xwarinê xweşik bixwin, dûsê bixwin, tehînê bixwin, hingiv bixwin we hingiv xwar reş reşka li navê xin, gwîza wilo bikine navê bixwin. Wilo bixwin û hey bixwin. Afiyet û şîfa bî ji we re. Di hedê bi xêr û xweşî bimênin, bi tenduristî bimênin, bi aramî û bi aşîtî bimênin înşellah. Belê, hafîza we li cih bî û hûn tiştê xwe ji bîra nekin. Ji bîrkirin jî ji we dûr bî. Bi xatirê wan.